وا دلالێ کا بده دەستوور دەریێ دل ji bo te vekin bisk û keziyên te gulî mor di husna perî de afirandin dibarê ji rû ronahî û nûr keser ser dil de dibarandin awirên du çavên te hûr hûr can û rewan ji hev qetandin çavên belek mêrkujin ji dûr hiş û aqil ji min revandin her te dibînim difirim jor hêviyên min dibişkivandin ew dilê bihest te lê da şûr xewn û xeyal dîsa hejandin bayê vînê ez kirim nexweş per û baskên min şikandin.